Gelê Musulmanê qedirgiran, Xweda Ezze ve Celle riya me înê mibarek bike. Xweda Ezze ve Celle çito di vê riya mibarek de em li vê camiya mibarek kom kirin, hanîne arekê, Rebbê Alemê piştê mirinê me giya, me tev li cenneta xwe kom kirin bide înşellah. Resûlê Ekrem aleyhî selatu ve selam semede seferekê derketiye rê, Muaz îbnî Cebel ew jî bi pêxemberê Xwedê re derketiye wê seferê ye. Sefer dikê pênc-şeş riya bajoyê, Muaz îbnî Cebel dikê soriyekê ji Resûlê Ekrem aleyhî selatu ve selam pirs kiye. Bifikirin, win jî bi pêxemberê Xwedê re derketine seferê ye. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî ve sellem dikê herê seferê ye, Win jî pêrna da, win jî dikê pê re herne seferê ye. Win jî majê soriyekê pirs nekine. Muazê Îbnî Cebel jî dibêje ku ez firsetekê biwnim, ez ê vê soriyê xwe ji Resûlê Ekrem pirs kim. Soriya Muazê Îbnî Cebel vayê, Ya Resûlallah, ez ê çito ji cehennemê dûr bikevim, çito nêzîke cennetê biwim? Ya Resûlallah, qapî cennetê re were min ke, Ez ê çito deriyê cennetê li xwe vekirin bidim. Soriya Muazê Îbnî Cebel vay. Li dereke musaîd Resûlê Ekrem tenê diwinê Muaz Îbnî Cebel. Muazê kurê Cebel tê ba Pêxemberê Xwedê. Selavê li Resûlê Ekrem didê, piştê selamê Muazê kurê Cebel soriyê xwe ji Pêxember aleyhîsselam pirs dike. Dibê ya Resûlallah, ez qurbane te wim ya Resûlallah. Çito ez ê çi emelê bikim bira ez ê ji cehennemê dûr bikevim, ez nêzîke cennetê bûm. Ez ji cehennemê dûr bikevim, nêzîke cennetê bûm. Win biyana Xwedê hewinî, ma we jî eva sûriya pirs nekira. We yê xwe teve destê Pêxember aleyhî selam kira, xwe teve nigê mibarek kira, we yê xwe xar kira, We yê va sûriya ji Pêxemberê Xwedê pirs bikira. Muazê kurê Cebel jî vê sûriyê ji Pêxemberê Xwedê pirs dikiye. Ya Resûlallah, ez ê çi emelê bikim? Emelekê re were min ke ya Resûlallah. Bira ez ji arî cehennemê dûr bikevim, ez nêzîke cennetê bûm. Pêxember aleyhî selatu weselam ji Muazê kurê Cebel re dibêje ku Muaz, Te soriyeke zor pirs kir Muaz. Te soriyeke pire zor pirs kir, ez ji te re bêjim Muaz, Ez ê cewabê vê soriyê te bidime te. Resûlê Ekrem dibêje ku Muaz, tu ye berî giya ji Xwedê tenê re îbadetê bikî. Ku tu dixwazî misilman bî. Ku tu dixwazî temelî misilmanlixiyê di dilî te kevê. Yanî tu îslam biwî, tu misilman biwî, tu dikê berê tenê ji Xwedê re îbadetê bikî, xênceyî Xwedê ji kesî re nerî secdê, Bes hebûnê Rebbê alemê qebûl bikî, Xweda Ezze ve Celle yekî tenê ye, xêncey qanûn û qural û qaîdê Xwedê quralê beşera dikê li ba te derbas newê ye. Qanûn, qanûna Rebbê alemê Ezze ve Celle ye, tu dikê ji taxûta re nerî secdê ye, bes tu dikê ji Xwedê re herî secdê ye. Tu dikê Xwedê tenê qebûl bikî ye. Dilî xwe xêncey Xwedê bi tiştekî de girê nediye. Şerta siftih vayê, yanî tu dikê kelîmeyî şehadet, Kelîmeyî tewhîd wûnî ye. Ku tu dixwazî musulman bî, tu dikê berê vê bikî ye. A dudiya, tu dikê nimiyê xwe bikî ye. Ku tu dixwazî li serê niga bisekinî, tu dikê pênc wexta nimê bikî, pênc ferzê nimê bi cibînî ye. A sisiya, tu dikê rojiya xwe yê Remezanê, mehekê sax bi roji derbas bikî. A çara, ku malê te hewûs e, tu dikê zekata malê xwe bidî ye. A pênca, ku hukmê te hewis e, tu dikê di heyatê xwe de carekê heca xwe bikiye. Va her pêncana temelê Îslamê ne. Ku te va her pêncana hanîne şûnê, tu dikê nêzîke cennetê bûyî ji cehennemê dûr bikevî. Ama neqediya. Ku tu dixwazî peyakî rind bî. Ku tu dixwazî misilmanekî şebaw bûye se jî, tu dikê va her sê tiştana bikiye. Tu dikê rojiyê nafîle bigiriye. Di heyatê te de dikê rojiyê nafîle hebêye û tu dikê sedeqa bidiye. Binê zekat li hêlekê. Zekatê zaten tu dikê bidiye. Vê carê Resûlê Ekrem diwêjê ku ew ewî êrê ditemirînê, sedeqe êrê ditemirînê, sedeqa tu dikê bidiye, Însan qûl e, însan pir xeta dike, însan guna dike. Xetê me ra eynî nolê êr e. Got çito av êr ditemirînê se, sedeqe jî wa heramiyana vedişêrin, wa xetana ditemirînin, yanî afkirin didin. Tu dikê sedeqa bidî ye. A sisiya ya Muazê kurê Cebel. Tu dikê nimiyê şevê bikiye. Va hersiyana jî ku te kirin, tu dikê peya kirin bî, tu dikê misilmane kirin bîye. Yanî rojiyê nafîle, riyê duşemê diwê, riyê pêrşemê diwê, royê aşûrê diwê, royê muherremê diwê, ro keti diwê. Dikê di heyatê te de rojiyê nafîle hewin, rojiyê nafîle. Yanî bes salekê mihê rojiyê remezanê tenê tu dikê roje derbas nekiye. Heftê rokê, heftê du riya, tu dikê rojiyê bigiriye. Va jî rojiya nafîleyê û tu dikê sedeqa bidiye. Sedeqe bela ditemirînê. Sedeqe eynî nolê avekê ye ku çito tu avê li êr dikî ar vedimrê, sedeqe jî bela û musîbeta ditemirînê, gunehê me ra, xetiyê me ra avkirin didê, sirmîşkirin didê yanî pak dikê, temîz dikê. A sisiya di heyatê te de dikê nimiyê şevê hewê, teheccûd dikê hebê ye. Şev tu dikê rawî li huzûra Rebbê alemê bisekinî, nimiyê şevê tu dikê bikî ye. Erê ya Resûlallah pir xweş e. Qediya ya Resûlallah ez va heyştana wûn me şûnê se ez dikê ji cehennemê dûr bikevim nêzîke cennetê bûme ya Resûlallah. Pêxemberê Xwedê diwê Muaz ez îro ji te re ê tewre jor, ê tewre mezin, dîregî vana giya bêjim, ê tewre bilind bêjim. Ew çi ye ya Resûlê Xweda? Ew jî cîhad e, cîhad. Tu dikê di riyê Xwedê de bi malî xwe, bi canî xwe, bi ewladî xwe tu dikê cîhadê bikî. Semedê ku tu vî dînê Îslamê bigeynî însanekî din, tu dikê mucadelê bikî, xeyretê bikî, biwestî. Yanî ez musulman im, musulmanlixê min bes e min e. Elhamdulîllah min van nîmeta tehm kir. Bi vî nîmetî înşallah ez ê cennetê bi dest xwe xime. Însanê din tehm kirine, tehm nekirine tu îşî min pê tune. Welatê Almanya kafirê xwe yê zêde ne. Ewropa tev xirîstiyan e ma ji min re gerek e. Li vê derê, li vî memleketî ez musulman im. Ez bin siyê minara de mezin bûm. Royê pênc wexta azana Muhemmedî dikevê guhê min e, bes e min e. Ne bes e te. Şerteke Îslamê jî teblîg e, şerteke Îslamê jî cîhad e. Resûlê Ekrem aleyhî selatû we selam dibêje, Ya Muaz a tewre mezin, a tewre bilind jî cîhad e. Gote cîhada xwe jî cihanî, înşellah tiye ji cehennemê dûr bikevî, nêzîke cennetê bûye. Ya Resûlallah elhamdulillah, înşellah ez ê cîhadê jî bikim. Temam e ya Resûlê Xweda, qediya. Ma vana ez tenê hûn me şûnê bes e. Resûlê Ekrem di wê neqediya ya Muaz, yeke tenê ma. Got ti wê yekê jî hûnê şûnê se, ez kefîlê te yî cennetê me. Vê hereketê va rind binêrin, Pêxemberê Xwedê di kîtabê me de derbas wê, bi Muaz va dinêrê, Muazê kurê Cebel li hember Resûlê Ekrem e, hinekî suhbeta wan dirêj bû, awa zimanî xwe derdixê. Zimanî xwe derdixê û zimanî xwe dîrê. Diwê ya Muaz, gote vana gî kirin, vê carê vî zimanî xwe miqayît be. Zimanî xwe miqayît be. Got heger tu zimanî xwe miqayît nebî se, tu zimanî xwe nikanbî zep bikî se, îşte kelîmeke ji zimanî te derketî, ê êr bere vana gîya dê, ê vana gîya xelas bikîye. Muaz di şûnê xwe de disekinê, viqasa tiştekî re hele bifikirin, berê we pênc şert hayîne şûnê, hûn bûne misilman, we nimê kir, we rojê girt, we zikat da, we heca xwe kir, paşê hûn rawûne qatê xaniya didiya, bifikirin nolê xaniyekî sêqat, qatê sifteh we şebow lê kir, qatê didiya hûn sedeqa bol bol bela dikine, çiwal çiwal hûn pera di riyê Xwedê de xerc dikine, derdî feqîra derman dikine, hûn sedeqa didine, hûn xêr û hesenata dikine û heftê rokê di riya di heyatê we de rojî hey, rojiyeke nafîle hey, hûn rojiyê digirine û vê carê şev, royê carekê, di şeva carekê hûn radiwine, nimiyê şevê, nimiyê tehecûtê dikine. We qatê didiya jî şebow kir, hûn rawine qatî sisiya we cîhad jî kir, we sê qatê xwe temam kirin, Bes bi kelîmeke zimanî te derketî her sê qat xane tev têne şe'etandin. Muazê kurê Cebel şoq dibê, Ya Resûlallah! Ma bi kelîmeke tenê ma vana gî xelas siwin, ma kelîmek kanê vana giya bişe'etînê? Resûlê Ekrem jê ra dibêjê ku Muaz! Bira tu bimray, diya te tu erdê kiray, bira te vê royê te va şora nekira. Muaz bira tu bimray, diya te di ser te de bigiriya, tu di erdê kiray, bira vê royê te va şora nekira. Resûlê Ekrem di qeherê ye. Yanî gelê misilmana, ma em bi çend kelîma bûne misilman Xwedê hewînî. Ma pênce kelîme û sed kelîme û pênce sayfe û kîtabek bû. Yanî em bi çi bûne misilman? Ma em pênc kelîma nebûne misilman. La îlahe îllallah Muhammedur Resulullah. 5 kelîma tu bûyî misilman. Yanî kelîmek mera nêzîke Xwedê didê, kelîmek mera dûre Xwedê didê. Resûlê Ekrem aleyhî selatu weselam di hedîseke xwe de dibêje ku misilmanekî di arê her di lêvê xwe û di arê her di şeqê xwe miqayît bêse, ez ê kefîlê wî cennetê me, arê her di lêvê xwe û di arê her di şeqê xwe ku miqayît bêse, pê kani wêse, ez ê kefîlê wî cennetê me. Yanî ê me ra cennetî dikê, cehennemî dikê, ziman e ziman. Bes kelîmeke me ra, me ra nêzîke cennetê jî didê, Bes kelîmeke me ra, me ra dûre cehennemê didê, me ra dikê cehennemê. Kelîmekê pir tiştê ne guhêrandin. Xwedê hewinî, wextê ku em bi pîrekê xwe re zewicîn, ma Xoce Efendi çi ji me pirs kir? Got tu qebûl dikî, qebûl nakî. Ya te got erê, ya te got na. Bes kelîmekê tu zewicî. Bes kelîmekê pîrê te bû helala te. Tu mehrê wê didê kî, nadê kî. Ya erê ya na. Hûn şe'delixiyê dikin nakin. Ya erê ya na. Tu bi du kelîma tu zewicî, sê kelîma tu zewicî. Got ew her sê kelîmana tu newiyana te qebûl nekira, zariyê ji te ketinî, 10,000 ji te ketine. Ya zariyê weledi zîna bûn ya jî zariyê helal bûn. Ya zariyê heram bûn ya zariyê helal bûn. Bi kelîmekê deh hezariyê te ya heram bûn ya jî helal bûn. Yanî kelîme me ra diwin kelîme. Ê malê me ra dişewitînê jî ava zimanayê. Ê mera cennetî dikê jî ava zimanayê Pêxember aleyhî selatu weselam li zer ser vî zimanî disekine. Semede wê ayetê di destpêkirinê vê sohbetê de mixandî min çi got ayetê sûreya Hucurata derwast wê ê ku qale zimên jî dikê Estaizu billah dibê wela Ya eyyuhellezîne amenû citenîbû kesîren minezzannî di heq yevdi da zannê mekin, xera û di heq yevdi da mefekirin. Ya eyyuhellezîne amenû citenîbû kesîren minezzannî înne ba'dezzannî zan hindikiyê xwe jî piriyê xwe jî heram e ney rind e, Xwedê ji zannê xera û hez nake. Îsm û wela tecessesû û piş hevdi da hevdi xera û mekin, tirbê hevdi mekolin, hevdi çûk mekin. Wela yegteb ba'dukum ba'da û xîbetê hevdi mekin, yanî bi zimanî hevdi hevdi rencîde mekin, fesadî hevdi mekin, vî zimanî xîbetê birayê xwe yê misilman mekin, wela yegteb ba'dukum ba'da, xîbetê hevdi mekin, li pê hevdi li dû hevdi nigî hevdi mexin. Heger win xîbetê misilmanekî bikin, bi vî zimanî win tirbê misilmanekî bikolin, malê misilmanekî bi vî zimanî xwe win bişewitînin, Eyuhibbu ehadukum ey ye'kule lehme exîhî meyten fekerîhtumû, Got kî fesadiyê birayê xwe bikêse, li ser cenazeyê wî rûdinê, goştî wî dixwe. Fekerîhtumû Xwedê dibêje, Me'da we hevket newerge. Me'dê me hev dikevê ye. Yanî bi vî zimanî meri cennetî jî diwê, bi vî zimanî meri cehennemî jî diwê. Xwedê hewînî Resûlê Ekrem ji Muazê kurê Cebel re çi got? Gotiye va her pêncana wûnî şûnê ye. Li ser vana jî tiye sisiye di wûnî şûnê, ê tewre jor jî cîhadê tiye wûnî şûnê ye. Bi kelîmekê jî tu kanî vana giya bişe'tînî. Ez hinekî di bo ev fehmkirin bidim. Binêrin di îçî camiyê de Klîma dişixulê ye, li vê derê va çira dişixulê ye, mîkrefon dişixuline, apalo dişixuline, li ser me ra va çirana dişixuline hindir ron bîye. Binêrin viqasa tecihîzat gî bi çi dişixulê, gî bi ceyranê dişixulê ye. Li der va şartêleke tenê heye. Got niha yek herê wê şartêlê awa carekê daxê jêr dikê her tişt bisekinê ye. Her tişt dikê bişe'tê ye. Îşte bi kelîmekê jî Ew nimiyê te kirî dikê bişe'tê ye. Yaşî te pênceyê şêst e heya niha tu bi hezaran neqila çiye camî ye. Tu du cara sê cara çiye hec e. Te wiqasa qurban şerjê kirine. Te wiqasa zikat dayê. Wiqasa derdî feqîra te derman kiriye. Bes kelîmekê tikanî gî bişe'tînî. Got çito erebe wiqasî şeba û tê çêkirin. Bi qontaxekê bi kilîtekê erebe dişixulê se. Bi kelîmekê jî tikanî gî bişe'tînî. Ti kelîmekê kanî gî çê bikî. Ê mera diwine cennetê jî kelîme ne, ê mera diwine cehennemê jî kelîme ne. Ê mera dikê cennetî bikê jî va zimanayê, cehennemî bikê jî va zimanayê. Yanî em li vî zimanî xwe hinekî miqayît derkevin. Car cara ez ji devî cemaatê dibîsim yek şora dikin. Ew şorana wellehî peyê diwine bên. Ew şorana nimiyê me ra dişe'etînin, rojiyê me ra dişe'etînin. Çi şor in? Ya haşa bi hevdi misxera dikine. Di wê ma tu kurê Xwedê yî, haşa ma tu kurê xwişkê Xwedê yî, ma ji te re torpî lê bikê. Yek kelîma dikin, yek kelîmê mesele, kelîmê me ra diwine kufrê wa kelîmana dikin. Got tu wa kelîmê me ra diwine kufrê yî bikîse. Nekehê te dikevê, tu ji Îslamê derdikevî, tu murted dibî. Yanî elfaz-ı kufur em dibêjin. Kelîmeyê me ra done ser kufrê. Meri dikê vî zimanê xwe pir û pir dîqet bikêye. Ku çiqasa kelîme ji zimanî te derkevêse, tu wa kelîmana giya mes'ûl î, bi kelîmekê arê te û misilmanekî xaş diwê, bi kelîmekê arê te û misilmanekî nexaş diwê. Yanî gî bi kelîmayê, semede wê kelîmê devî me derketî em dîqet bikin. Ez hinek misilman dinêrim, canmêr in, xweş in, şebaw in, xêrxwaz in, destî xwe digire binî kêvir, ama bi kelîmekê her tiştî dişeetînin. Bi kelîmekê xwe bi mera nexweşkirin didin, xwe mera tehlkirin didin. Em bi kelîma xwe hevdi şêrînkirin bidin. Bi kelîmekê em bûne misilman, bi kelîmekê jî meri ji dîn derdikevê. Kelîme, kelîme. Xuda Ezze ve Celle ji vî zimanî tim kelîmê xweş derxê înşellah. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hedîsa dibêje ji sehabiyê xwe re, Ebdullahê kurê Ebbas kurê apê pêxemberê Xwedê ye. Yazi dike kîtabeke xwe heye navê xwe Kîtabû Sadiqayê. Got pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Got çi dibêjê se di heqî dinê de, di heqî însana de, di heqî îslamê de. Got çi dibêjê se Ebdullahê kurê Ebbas gêncek e yaşê xwe panzdeh şanzdeh ne li ba pêxemberê Xwedê ye û yazi dikê. Yazi dikê yazi dikê hinek sehabî eleştirmîş dikin pê de diqeherin. Diwê Ebdullah tu li ba pêxemberê Xwedê yî, Resûlê Ekrem jî însanek e. Car cara belkî ew jî diqeherê, bi wê qehrê yek kelîmê neyê xweş belkî ji devê Nebiyê Muhterem derdikevin. Kelîmê xweş, kelîmê neyê xweş. Got çi tê ber te, tu gî yazi dikiye, tu yaxlîş dikiye. Her kelîmê pêxemberê Xwedê yazi meke. Ebdullahê kurê Ebbas, kurmek dikevê dil, diwê ez bibime ba pêxemberê Xwedê hele jê pirs kim, hele ez gî yazi kim ya yazi nekim. Wa sehabiyana jî radikê tê ba Resûlê Ekrem, diwê ya Resûlallah, va hevalê min şîretek li min kir, got ku tu her gotinê pêxemberê Xwedê yazi dikiye, Bes pêxemberê Xwedê jî însanek e. Car cara belkî yek kelîmê ney xweş ji devê pêxemberê Xwedê derkevin, tu wan kelîmana jî yazi dikîye. Resûlê Ekrem bi wan ve diwêjê ku, Binêrin, binêrin, bi vî devî min ve binêrin. Ortê va her di lêvana, di navberê va her di lêvana de Kelîmê Xwedê pê ne xweş deri nakevin îzna Xwedê. Ebdullah dibêje yazik e. Got min çi got her tiştî yazik e dibe Pêxember aleyhîsselam. Hinek dibêjin hedîs Pêxemberê Xwedê wefat kiriye piştê wefatê Xwedê hatine yazikirine. Aha Ebdullahê kurê Ebbas kurê apê Pêxemberê Xwedê ye. Pismamê Resûlê Ekrem e. Kîtaba xwe heye Kîtabû Sadiqa hedîsê Pêxemberê Xwedê hîn di heyatê de bi gotinê Pêxemberê Xwedê yazikiriye. Yanî ji devê Nebiyê Muhterem kelîmê neyê xwe ji derê neketin. Em jî vî devî xwe dîqet bikin. Qasî ji me hatî kelîmê xweş, kelîmê ku birayê me dikê pê nêşin em bikin. Ku birayê me bi wa kelîmê me bêşin, biralixiyê me dikê xelas biwê. Û sorun û sixintiya cemaata me yê tewre mezin, gundê me yê tewrê mezin tim kelîmek e. Bi kelîmekê em gî bi hev di te'l bûne, bi kelîmekê em gî bi hev di dûr ketine. Ez jê pirs dikim e filan kes, filan kes birê te ye, erê birê min e seyda. Pekî birê te ye win çira xwe qurbane serî hev nakin, roke edî win pêle qapî hev nakin, çira win qapî hev di lê naxin, rehmê li hev di nakin, çira? Yaw îşte deh sala berê kelîmeke neyê xweş min ra gotû. Deh sala berê îşte me hinekî zimanî xwe dirêje hev dikir, îşte rûyî wa kelîma de em nêzîkê hev din nawin. Werin em xwe qurbane belgi serî birayî xwe kin, misilmana kin, em xwe qurbane hev dikin, em bi hev di lazim in. Wekî di kesek bi me ne lazim e. Heger em rehmê li hev di bikin, em biwine cemaat, em ser hev de herin werin, destî xwe li ser hev di ra bîrin, em gîl li arekê rûnin se ku çito hîro li camiyê em hatine arekê se, Dervayî camiyê jî ku em li ser kulavî hev di rûnin, em bi hev di bişêwirin, îşê xwe, karê xwe, Bi şêwirandinê bikin, îstişare bikin, Xweda Ezze ve Celle di Quranê de dibêje, Yedullahî alel cemee, destê Xwedê li ser cemaatê re ye, bereketa Xwedê li ser cemaatê ye. Çira îro bereket ji navê misilmana derket, hûn ji vê derê fehm bikin. Semede wê kelîmê ji devî me derketî em dîqet bikin. Nola Resûlê Ekrem ji Muazê kurê Cebel re gotî, Muaz bi kelîmekê gî tê şeetandin, Muaz dibê ya Resûlallah, Ma kelîmek viqas îbadet dikê çi to bişeetînê? Bira tu bimrayî diya te ser te de bigiriya, bira te hîro va kelîma negota. Xweda Ezze ve Celle berê nefsê me îslah bikê, paşê nefsê we îslah bikê. Me nekê esîrê vê nefsê. Me înşellah têkê bin azadiya Îslamê. Xuda Azze ve Celle şerefa me giya bi Îslamê bilind bike înşellah û me tev li cennetê hûnê arekê cennetê destê me bi hevdigirtin bidê me li dora Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem komkirin bidê înşellah. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq.